Hemî tişt çûn. Dûmahîk hatin, dûmahîk. Rabe şûrê Û bibûre bibûre tu bi xwe din bibûre nazanî. Ka li vêrê birîna xwar. Tu dê kî veçî? Û ji ber çi wisa tûra û êciz? Ê min tu êşandî. Ez hez dikim ku sizayê min çi ye? Tu zî kop de min de ez biçim. Ne ez nehatîme êşandin. Tu yî hatî êşandin. Ew dilek diristahî diêşîtin, ne parçên leşî. Tu hizir dikey min tu yê rast andî. Ji ber ku te ez ê xistim. Ê eger ne ew bît, bo ji ber çi? Ya bi zehmet e. Ya bi zehmet e. Kesekê qedrê qedrî nezanît. Bişêt bêjît xelkek qedrê min digirît. Tu ji dîr hatî û çavê min li te bû demê tu yê tora û êciz. Ez di her te rastînim. Çi te ez sêxiz bûm yan jî ne. Tu vê cîhanê dibînî ya mezin e, gelek ma ne? Di vê cîhanê de tenê du parçên jiyanê heyîn. Parçek hemî kuştin e, xînrêtin e, tund û dijwarî ye, ezab û êş û azar e, têhn û pirs e û nearamî ye. Û parça duwêm hemî keyfxweşî ye, rehetî ye, azadî ye, têrbûn e, dilxweşî ye, cihê serferaziyê ye. Tu bi her du çavên xwe yê vê cîhanê dibînî, anku tu yê ronahiyê dibînî. Her du piyên xwe tu beref min vehatî û bi her du destên xwe te ez pal dam. Anku ev e diyar ket tu hê ziya heyî. Bi devê xwe te daxwaza lêborînê ji bikir. Anku tu cîhanê jî digehî. Û nûke bi guhên xwe tu yê guhê xwe dideye van dengan. Û tu yê guhê xwe dideye min û ronahiyê di nav naqê xwe de zêde dikeyî. Û nûke tu bêje min. Ku tu li kîj parça cîhanê dijî? Ez te nagihim. Erê tu polîs î yan muhamî? Em hemî diecizîn ji ber hîviyê ku em hejê dikeyin û tu dîrîn bigehîne wê hîviyê. Piştrast im eciziya te û torebûna te jî her ji ber vî egerî ye. Hinde caran mirov neşid berev armanca xwe biçît. Ji ber arîşekê yan rêgirekî hatiye di rêka mirovî de. Lewma mirov xwe bêhêz tê xît û dibêjît, Xilas, ez nagehim armanca xwe. Belê tu Xudan jiyan î. Çimkî tu li vê cîhanê î li parça geş dijî. Û çi tişt nînin tu neşî bi dest xwe ve neyênî li vê cîhanê, ew jî eger tu. Min birayek hebû gelek heş armanca xwe dikir. Û armanca wî ew bû ku wextek bihêt bibîte polîs. Ewî digotî ez hez dikim bime polîs, di harîkariya xelkî bikim, mişkîlên vê cîhanê kêm bikim, hevrikiyê di navbera xelkî de nehêlim û demê du kes lêk dikevin ez hez dikim harîkariyê we bikim pêk bînim. Hevalîniyê di navbera dijmina de peyda kem. Xeletên vê cîhanê nehêlim û destê harîkariyê bo vê cîhanê bilind bikem. Ewî gotî, Min a hev armanca ya di dilê xwe de heye. Min gotê ê bira. Here berev armanca xwe dê gehiyê. Belê ewî çi gote min? Bi tenê peyvek bû rêgir di rêka wî de. Ewî gotî, Min divêt bime polîs. Gelek. Bes ez tê lawaz im û polîs divêt mirovekê bi hêz bît. Devê min gul peyva bes bûy ji devê wî. Min dizanî ew yê rêkê li xwe digirîtin bibîte polîs. Paşî ew vê re çû herd gotî ez hez dikim bime polîs bes dê çaw bi xerûb dest xwe veynim bes dê çaw bime polîs bes ya bi zehmet e bes harîkarî nîne. Û herd gotî bes û bes niza çi û bes niza çi. Aha wisa wî gelek rê gir rêka xwe da peyda kirin û negihîte armanca xwe. Û tu dizanî ew çawa hate kuştin? Di destên polîsa de. Ew paqijker bû xwaringehekê. Xwedanê vê xwaringehê jî hemî ji wêrê çûbûn, ew bi tenê hêlabû li wêrê. Ji nîşkekê ve hinde dizîker û esabe hatin. Daxwaza para jê kir û tehdîd lê kirin. Gotê ger tu neynî tê te kujîn. Polîs wî demê peyda bûn, hatine jûr ve. Gule lê dan. Bê destê yek ji birayê min ket. Ew vê rêkê hate kuştin. Ew çor sala ji min meztir bû. Û demê wî armanca xwe bi min digotî. Li wî demê ez yek gure bûm, her du çav bûm. Piştî min gul mirina wî bûy, min gotî ez dê cihê wî girim û rojek dihêt dê bime polîs. Ser hindê re jî ez yek gure bûm û min çi tişt nedidîtin. Erê ba çawa dê bime polîs? Nefsî armancê min bi xwe peyda kir, belê ne nefsî rêkê. Ewî çi digot û min çi digot? Ewî digotî, Ez hez dikim bime polîs, bes ez yê bêhêz im. Min digotî, Ez dê bime polîs û înşeallah dê bihêz kevim. Bo her tiştekî wî digot, wî peyva bes tê de digot. Belê min şîna wê peyvê bedil dikir û min gotî înşeallah. Min digotî înşeallah dê bime polîs û înşeallah her du çavên min dê çêbin. Ez kesekî gore bûm û min diviya bime polîs. Wî egerek hebû peyva bes gelek bi kar diîna. Te hezir kir, min tu rastandî. Çimku te ez êşandî. Belê te hezir nekir, min tu rastandî. Ji ber ku tu yê hatiye êşandin. Ez dê vê nesîhetê bo te bêjim û ji te daxwaz dikem, hindiyekê tu bibînî li vê cîhanê û hindiyekê tu biniyasî yê wekî te di vî halî de û nûke. Ez hez dikim tu nîşa bideyî û bêjî yê ku tu çi cara peyva bes di çi hîvî û armancên xwe de nebêjî din. Ez mêvanê vê cîhanê me û rîsale me bo vî xelkî. Tu jî her wekî min. Ji ber hindê pêdivî naketin tu daxwaza lêborînê ji min bikeyî. Belku pêdivî ye ser min ez daxwaza lêborînê ji te bikem û bêjime te, Bibûre eger min baş tu tê negihandbî li ser vê rêka tu diçî.